Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dê em û hîn geştîne fêk û duh ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvan de ya kesanekî yan çend kesana bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî evrûk hemra bûyne bi mêvandariya mamostayê zor berêz, mamosta Samî Etroşî, çavdêrê siyasî. Babetê me yê evrûke anehiya Xwedê dê li ser wê çendê bîtin hewldan bo karakirina parlemanî. Dê çawa parleman vegerîte ve ser karê xwe? Dê çawa jiyan berî vî wextî lihêt evê ku parleman holê hatî? Heman dem de dê ser rewşa evrûkeya Herêma Kurdistanê û rolê Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanî ed hewldan bo karakirina parlemanî de bîtin, çunku mamosta êk ji endamên herî diyarê Yekgirtûyê jî. Ev pisyar ew çendîn pisyarên diyên wekî va dê digel mamostayê hêne giftûgû kirin, hînên hêja jî şên rêya wan jimare wên serşaşa me diyar, hîn peywendiyên me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebî dihête gengeşe kirin. Mamosta destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara badînan. Zor zor spas. Zor spas. Mamosta welatekî heger parlemanek hebît û ew parleman dem hat her welatekî bît hate pekxistin, hate em bêjîn karê wî hate rawestandin, karê duristahî yê xwe nekir, çaverê çi tête kirin li wî welatî çê bît? Nimûna Herêma Kurdistanê. Ciwan, li pêşiyê silav û rêz bo te û spas bo vê derfetê jî û her wisa jî êvar baş bo te û bo bînerê Badînan Sat. Bêguman eger em behsî dewleta demokrasî bikîn, behsî dewleta ser binemayekî demokrasî yan eger nebêjin ya demokrasî bîtin jî berev demokrasiyeteka dirist biçîtin û hindek binemayê demokrasiyetê ava biketin, carê xala here giring ya dewleta demokrasî ew e bona perlemanî. Gelek ji besî hikûmetê tête kirin, serokî tête kirin, gelek wekî bijin dezgehê cida cida sazanê cida cida tête kirin, sazayê cida cida ku çi rol hene. Belê dewlet bê perleman yanî kenema tu wekî bêjî bê hewlatî. Çunku perleman temsîla hewlatî diketin. Hewlatî wê desthilatê dete hikûmetê, wê desthilatê dete serokî, wê desthilatê dete her dezgayekî bêtin xizmeta vî gelî biketin. Çunku em zan bona dewletê bi xwe, bona dewletê bi xwe ser vî binemayê dîrokê de hatiye niyasîn, hatiye destnîşankirin dewlet bû çi tête danan, mixabinî ven û ke ew mane nemayîne, ew manayê diristî bû dewletê nemayîne. Eger dewlet bi hindê tête danan da hewlatî birêve betin û xizmeta hewlatî biketin. Vîca em bêjin dema perleman nemînîtin mana hewlatî mewcûd nîne. Hewlatî mewcûd nîne bo biryarê. Hewlatî mewcûd e di nav dewletê de bes wî çi mafê biryarê nîne. Neşêtin Çunku perleman cihê em bêjin xelkekî ev Bêguman. Çunku nûênerê di xelkî ne, xelkî tu neşên û hendek cara bona perlemanê jî mefhûmê perlemanî her ev ê ye da biryarê giring xelk bidet. Xelk ne mumkin e tu 4 milyona 5 milyonê an vîca dewletê mezin heta 30 40 milyonê an 250 milyona neşê tu li cihekî kom key. Tu pê tu vî hindek nûênerayî ew nûênere bi navê wa baxvin biryarê bidin. Vîca biryara wekî bijin kara kirina hikûmetê ye, karê hikûmetê ne, xizmetguzarî ye, biwarê heta yê leşkerî û wekî bijin yê cengî ne, biwarê aborî ye, her biryareka hebîtin diviya va perlemanê rolek tê de hebîtin. Eger em serîh bîn û rastgo bîn gel xwe bêjîn perlemanê Kurdistanê ew kare dîtiye ji pêşiyê heta nûke em şên bêjin ew kare nedîtiye. Yani bes xolên destpêkê jî ne em behsê vê xolê tenê. Xolên destpêkê jî perlemanê Kurdistanê ew role nedîtiye ku bêjîn xudan hêz bît û desthilat bîtin di hukm gorîna hikmetê de biryara weke bêjin çavdêriya hikmetê çunku perlemanî em şên bêjin du erkê serekiyê heyîn. Rast e çendîn erk bo têne destnîşankirin, bes du erkê serekiyê perlemanî heyîn beramberî hikûmetê. Êk ji wa ew e ku muraqebe û çavdêrî û monîtoriya hikûmetê diketin ka çi qusîrî kiriye û muhasebe wê bike. Taban ku monîtorî hate kirin wê muhasebe bête kirin. Ya duê jî danana yasaya ye. Danana yasaya de ew hikûmete jî ser birêve bijîtin û. Wekî bijin hawlatî jî li ser birêve biçin. Ev e du erkê serekî ne. Ez bêjim hikûmeta an jî perlemanê Kurdistanê şiyaye ta radekî hindek yasaya derbêxîtin. Şiyaye ta radekî hindek yasa guhorîtin, yasayê dikevin heke bijin rejima Be'es dane û berdewam bû ji sal bûna perlemanê heta nûke. Belê bi dîtina min taybet di karê wê beramberî hikûmetê gelek lawaz bûye. Di hemî kabînê perlemanî ji de ez şên bêjim. Yanî neşiyaye çavdêriyeka dirist bo hikûmetê biketin. Çawa bêjî musaele û muhaseba hikûmetê bike sera ew qusîrî û kêmasiyê di hikûmetê pêşkêşkirîn. Gelek cara çendîn sal borî ne bûdce hatiye danan û hikûmetê bi rêve biriye her perlemanî hay jî nebûye, agah lê nebûye. Vêca ez bêjim ev e ne ew kare ye perleman pê re bît bes li gel hindê jî. Li gel wê eger navekê lawazbûnê jî li ser danîn ku neşiyaye astê pêtiviyê perlemanî bi rêve bîtin belê dîsa binemayekê serekî ye vê her hebît. Vê em halê bikin roj bi rojê wî perlemanî kara bêxîn û kar biketin wekî dibêjin berev baştir ve biçîtin. Ne manaya ew e bêjin madem kara nîne pa wicûda wî çi hema bila hikûmet bi rê ve betin. Çimku neman dê bîte çawa bêjî nemana demokrasiyetê, nemana dewleta demokrasiyetê. Zor can e. Em ê behsê dewleta demokrasî dikeyn û li vî demî jî de em ê behsê serbexwiyê dikeyn û belku pêngav yan em bijîn elaqat heta dawiyê yê çêdibin û û em ê bi xwe taxivîn û xelkek jî ev rûkeyê bi me taxivîn. Bi rexve em em hemî yê parlemanekê pek têxîn, parlemanekê ji karê wî deyne rexî bêjîn tu raweste vê gavê. Em çi dibêjîne cîhanê bi giştî? Xelk, cîhan, ew dewletên, ew welatên ku şên, em bêjîn bêjne me hîn hîn jî dewlet in yan em ê hîma hewe keyn heta hîn jî xwe li ser pêt xwe digirin. Dê çi bêjne me? Dê çawa me helsengînin? 100% êk ji xeletiyê here giring Kurdistanê kirî mewzûê têkdana wî perlemanî bûye û wekî te amaje pê kirî jî ez jî bi serahet bêjim kes bila xwe berpirsyar an bêjîn xwe dîr neêxî ji berpirsyariyetiyê. Yek hizb, yek layenê Kurdistanê nîne eger pişkeka, bareka gunehê nekevîte ser milê wî. Çimku em hemî pişikdarî hikûmeteka binkefirawan me nav lê na. Bêguman. Danana perlemanî de û hikûmeta binkefirawan wekî te amaje pê kirî û rolê di va hizb û layenê cida cida evê di ku Kurdistanê heyîn çi evê di ku hatine niyasîn ku xudan hêz e, çi heta hizb û layenê dijî yeka evê tiştên karekî encam biden ku heta bo nêzîkbûna va hizba û karekî bikin bo nêzîkkirina va hizb û layenên ku ekim bîjin hine cara têkdana wekî bîjin peywendiyê tu tê tekirin. Vê hemî la hemî xwe berpirsyar bînin hecmê pişikdariya xwe. 100%. Vica nebûna perlemanî an têkdana wez'ê perlemanî, alozkirina wez'ê perlemanî bêguman nameka herek em bêjin axifnameya kurdewariya kirêt e, em deyne beramberî xwe, layenên beramberî xwe, her dewletek bîtin, her çawa bêjin rêkxirawê cîhanî bin, ku manayê em neşên wî perlemanî rêk bêxîn, em neşên wî dewleta ew hîn çaverê, em şên dewleteka wisa ava keyn, em neşên wî dewletê ava keyn. Ev dê pêngava me gîr û tir lê ketin. Dîtina min belê. Dîtina min seda sed pêngavê carê berî hemî tişta piştevaniyê û de'ma dewletê beramber gelek lawaztir lê diketin û dewletê wekî dibêjin beramber dê sehkenê ew keltûrê me helgirtî ew keltûrê vêca siyasetmedarê me jî bin an hawlatiyê me jin ka çi astê keltûrî ye. Yani ev dewletê Ewropî gelek têne niyasîn ku mewzû demokrasiyê tê gelek defa ya wekî bêjin berfireh bûye û karekî pê dikin. Hitne niyasîn rast e seda sala belê şiya keltûrekî bi xwe peyda kete ser wî keltûrî şol biketin. Hinde cara ez me û nakokî çêdibin navbera wa de bes dîsa perlemanê parastiye. An perleman an jî bêjin dezgehê serekiyê dewletê têne parastin. Maytêkirina hizba ta radekî navbera wa de çêdibîtin bes dezgehî têk naden. Dema dezgehekê serekiyê wekî bêjin binemayê demokrasiyetê tê te têkdan, tê te rawistan, tê te wekî dibêjin nekarakirin. Ev vî demî wekî me gotî nameka geleka kirêt em deyne xelkî, em bêjin manayê keltûrê me heta têgeşnêt me de ne li astî ew hîn tesawirê dikin mewzûê demokrasiyetê de. Rast e wekî me gotî ku Herêma Kurdistanê nimûnekê sadeyê besît e Rojhilata Navarast ku eger bêjin dewletê taybet evê hatine niyasîn daimen diktator hukmî tê de dikin. Herêma Kurdistanê şiyaye demekê kurt de Riyekê ciwan nîşa xelkê xelkekî bidetin. Riyekê ciwan çi wekû pêkvejiyana va layen û hizbê cida cida, çi pêkvejiyana heta aliyên cida heta netewe û ayînê cida di nav Herêma Kurdistanê de, çi heta pêşkeftina rûyê eger nebêjin yê aborî. Besî xizmetguzariyê di Herêma Kurdistanê de pêşkeftineke baş beramberî Bexda û Iraqê bi şiklekî giştî. Ev hemî rûyekî gelekî ciwan nîşa xelkî da. Bes dema tu careka dî têyî dezgehê fermî, dezgehê serekî tu dideye paş û rolê perlemanî namîntin, hikûmet ev rike bi keyfa xwe ya karê xwe diketin. Biryar biryara wê ye. Berî noke perlemanî gaz hinde cara gazî dikir gotî ka me bûdceyê heye pa ka 40 bûdce hat ev rike ew jî nema ew pirsiyare jî nema ne ji pirsiyare ji hikûmetê biketin. Hikûmet bi keyfa xwe ya dirîn texarê biryarê detin mûçê fermanbera kêm biketin zêde biketin taman zêdekirin nîne bes kêmkirina wê ye. Her carekî pişik nexşekî tîn texarê jî kes nîşe kes nîne muhasebê biketin. Kes nîne dîvçûnekî bo biketin. Arîşe bi arîşê çareser bîtin mamosta yanî belku berî hingî berî arîşa perlemanî bîtin xelk hemî girêdayî bi wê çendê ve bû postê serokatiya herêma Kurdistanî bû piştî hingî perleman hatê da xelkî ew ji bîr kir piştî perlemanî ev kêşa mûçe û çi me ya dijî ji bîr kir yanî arîşe dîv arîşê hatin çareseriya wê çi ye yan em bijîn zêdebûna arîşa dê ya dîv da çareser ketin Yan ya dîv da ku lawê mezintir lê kir dest havête birîneka dî. Cihana dest xweş ew xwe min diviyat wextekî de em behsî vî babetî bi giringî bikeyn bes te zîka çûye di nav babetî de. 100% hemî kes zanokî me gotîn weke weko boçûnêt min ez hizbeka cida me boçûnêt xwe yê cidayê teyn bo mewzûyê heta serokayetiyê me hindek boçûnêt xwe yê cidayê teyn bes mewzû ewe ye tu aloziya peyda bikey çareseriya bo qeyranê Kurdistanê Carê wekû serokê herêmê herêmê tiştekê aşkira ye ve çendîn mang e ne çendîn meh e û ênema çendîn sal e jî behsî wî tê te kirin ku guherîna wê. Baş e guherîna wî eger nehate kirin çareserî ew e ez wez'ê Kurdistanê hemî têk bidim an jî ez rêka bibînim dî çawa ê te çareserkirin. Dîtina min êk ji xeletiyê here giring hatîne kirin dema vî perlemanê vî xolê perlemanê em behs bikeyn ku wextê kar serkirî û ev layenên pişikdar ku diyar bûn kî bûyne pênc hizbê serekî ne ku ev ê kar kirîne du hatine niyasîn ku daymen hizbê desthelat in ew her sekî dî opozîsyon bûn ku hatine di hikûmetê de. Xeletiya opozîsyonê kirî vîca çi her sê layen vebîtin an layenê hatiye niyasîn ku serekî xwe havîtiye nav meydanê. Opozisyoneka bi hêz nav li xwe ne. Ev xwe danaye ser def min xeletiya here mezin kirî dema hat nehatî nezanî rêkê çareseriya vê serokayetiyê çi ye. Dîtina min nezaniye. Nezanîna wê çi ye? Hatî bi tenê bi tundiyê û beramberî wekî çawa bijin xwe dete niyasîn bo cemawerî ku ez xudan hêz im dêşên vî bedil kem bi tenê pirgilamekê bi tenê televîzyon eger behs biket ku ma wê serokayetî hindeye may çend rojê dimayên xulas serok nema dê serokekê dî yê te şînam def min ev e ne çareseriye bo kêşê yan jî çendîn we'd û wu'ud hatine danan pêk ve ev layenên cidayê siyasî jî û li gel heta layenê derekî li gel hatin rîşne xarê ezma wekî dibêjin di mahîka ezmê jî de û we'd dane êk û du ku rêkekî bo çareserî bibînin. Belê wextê xwe dibîntin hêzeka cida û hema yek neqil biryarê detin xilas ev seroke nema def me ve xeletî ye. Tu were çareseriya kêşê bike. Vîca def min kêşe çareserkirin ya serokayetiyê va layana pêtivî bû bîdayeta destpêka danana perlemanî razî bibane xilas ev rol ev dewrê dewra perlemanî tu çi hêza neşê vî serokî biguhorî. Dîtina min ew perlemanê wicûd rast e jî temsîla hewlatiya diketin bes carê wez'ê alozê Kurdistanê ew derfete ne da tu bêjî rabe serokî bedil ke û ev hizba xwedan desthelat de paş ev ê hindekî dî ên hikûmraniyê ken dê du kesê dî ên hikûmranî ken. Ladana serokekê ma dê hizba desthelatdar lawaz bî? Yanî dîtina hindeka wisa bû. Dîtina wa mewza girêdayê bi kesayetiya kesekî ve eger te ev kese labirt manaya ew parte lawaz bû. Ji hedef min ev nexandineka dirist xandineka neya dirist bû bo wez'ê êk ya duê jî me dît roj bo rojê wez'ê Kurdistanê aloz bîtin. Ji layekî ve DAIŞ hate ser hudûdê sinorê Kurdistanê û me dît çi kartêkirineka here mezin kir eger hevpeymaniya nêvdewletî nehat ba ser yanî ev rike em neşiyan aha ev rike li vê dihokê baxivîn yanî dabîte babetekê dî ew êk. Ya duê wez'ê aboriyê Kurdistanê têk çû. Kêşê me yê gel Bexda roj bi rojê berev zêdetir lê hatin. Erê e tu bêyî kesekî wekî çawa ev rike nimûne ku va di roja behsî te kirin ku hikûmeta teknokrata û dê Heyder Ebadî êtin dê wez'ê Iraqê kete beheşt çunku dê rabî çar neh wezîra bedil ket wezîrê dî înteşînê. Çareserkirina kêşa ne bi guhorîna kesayetiya ye. Çareserkirina kêşa vê tu bê hindek binemaya bo danî, di hindek stratejiyat hebin ev e hinde sal e xeletî têne kirin, tu mehekê de an jî salekê de an çar salê jî de tu guherîna kamil nakey. Berendê def min mewzûê serokatiyê ez hez dikim vê xalê bes destnîşan bikim. Pêtivî bo kar serhevba kirin bo ew mewzûê yasaya serokatiyê. Bila va du sala, du salê dî jî te temdîd kiribaye. Kombûna da. Belê belê û te bila heta temdîdek jî dabayê. Du salê dî jî bide ser, da tu wekî bijin gorapana xwe safî key, kerem ke, du salê dî jî dideyne te bû te temdîd keyn. Bes were pêk vedarîn nexarê, ew bi xwe berheviya xwe danî te dibêjtin werin bo min kesayetiyekî bînin. Wî demî de va çar sal eger hizb û layena hemî kar serindê kiribana, yasayeka ciwan derê xistbaye û kesayetiyê baş destnîşan kiribane, hingê daş wê aloziya ji ve sanahî te derket. Diheyne ve ser wê aloziyê û rolê perlemanî di çareserkirina wê aloziyê de lê dava peywendiya wergirîn. Kak Mihemed êvar baş. Başî berêzim. Serçavên min kak Mihemed. Wellahî dizanî çi ya? Belê. Yekgirtû Yekgirtû dەیتوانی وەزعی سەرۆکی هەرێم یەکلا بکاتەوە یانی بیکاتەوە یەکلای بکاتەوە دەیتوانی وەزعەکە یەکلا بکاتەوە بەس بووە دوو قیسم یەکگرتوو لە مەنتیقەی پارتی لەگە پارتیە لە مەنتیقەی یەکێتی لەگەر یەکێتیە ئەوە شتێکی زۆر خراپە وەڵی یەکگرتوو سەر بە تورکیا لەگە پارتی یانی ئێستا لە مەنتیقەی یەکێتی یەکگرتوو جەریا من لەگەرتوم لە مەنتیقەی پارتی دێ لەگەتم وەڵا زۆر حیزبی یەکگرتوو هەر نەبوایە باشتر بوو چونکە مشکیلە تێ دەکا. نە دزانی کاک محمد سوحبەت ئەو نینە فلان هەبیت فلان نەبیتن هەک گەلەک بێژنە هەمیا ژی پارتی ژی یەکەتی ژی گۆڕان ژی تو ژی نەبابلە ئەس لێبورینش تە دخوازم من نەبێت ئەس بەحسێ چ حزبا بخرابی بکەم بێژم کێماسیەکێ بدەمە بەر هەر حزبەکێ ئەس لێبورینش تە دخوازم ئەس حەش وەکی گوتی بابەت هەر ئەڤە نینە ئەس بێژم فلان کەس هەبا یان نەبا کاک عەبدوڵا ئێوار باش. ئێوار باشترە خۆشە چاوانی باش. سەر چاوت من زۆر سوپاس. بەلێ بخێراتنە مێوانەکە دکەم. زۆر زۆر سوپاس کەرەم کە. بەلێ من دێرە بەس پرسیارێک هەیە. بەلێ. بەلێ سەبارەت پەرلەمانی من دێرە پرسیارێک هەیە ئایا هەلبژاردنا سەرۆکوەزیر هەرێمێ ji dervê پەرلەمانی. بەلێ. بۆ ji پەرلەمانی دەنگ سەناتە دەدان بۆ نمونە هەمی وڵاتên جیهانê دەما خۆ بەربژێر کەن dê سەردەسە خەلکێکی و پەرلەمانی هێتا هەلبژارتن. ئەرێ بێژنە ڤێ چێ ئایا بێژنە ڤێ شکاندنا یاسایە؟ بەلێ زۆر زۆر سوپاس بوتە. مامۆستا پسیارە کاک محەمەد یەزی بشێوەیەکی دیگە هینمەتە گەلەکش چاڤدێرێن سیاسی و کەسایەتیەن بەرنیاسێن هەرێما کوردستانی و دیار گوتن ئەو ڕۆژە کو ڕینشتنا پەرلەمانی چێبوی بو دەنگدان سەر ماوێ سەروکاتیا هەرێما کوردستانێ کا خلاس یان ما یان درێژ کەنە بەو حەتا دیمایێ گوتن یەکگرتوو بوو دو بەش هندەک هەبوون چوونە تۆڵێ ڤە هندەک ژی نەچوونە تۆڵێ ڤە یان هەر ئەساس دا نەچوونە هەولێرێ بژن هەگەر وێ ڕۆژێ ئەندام پەرلەمانێن یەکگرتوو جەنابێ تە وەکوو چاڤدێرەکی سیاسی بوو من بەرسڤ دەت یان ژی وەکوو لایەنگرەک و ئەندامەکی کارا یەکگرتوو بەرسڤ کێشەی نەین بژن هەکەر یەکگرتوو ڕۆل هەبا و تێدا ئامادە با ئەم نەتگەهشتینە حالێ ئەڤرو ئەم تێدا. جوانە جارە سپاس بۆ کاک محەمەدی ژی و ڕێز بۆ بۆچوناویە هەیە گەرەک وەکی بژن یە ئاساییە کو کەسێکی ئەس نەڤێم ئان کارێ من نەڤێتن گەرەک تشتێک ئاساییە و ئەمێ بەحسی ئازادی دەربڕینێت کەین و دیموکراسیەت بەس بابەت ئەو نینە کو ئەس بژم فلان کەس بلا نەبیت بابەتێ من ئەو نینە و ئەس نەشێم وی حەقی بدەمە خو بێژم وەرن کا فلان کەس هەبیت ئان نەبیت. ڕاستە بێگومان دزڤرە مە ڤە مەوزوعێ یەکگرتوو بووە دوو بەش یان نە دوو بەش ئەس نەشێم ئینکارێ بکەم بژم یەکگرتوو نەبوو دوو بەش وی ڕۆژێدا زۆر جوان. ئاشکرایە یەکگرتوو بوو دوو بەش دوو بەش بەس نە مەوزوع گرێ دایە وەکی کاک محەمەدی تەفسیر کری کو لایێ پارتی تشتەک کرد و لایێ یەکێتی تشتەک کرد مەوزوعێ قەناعاتایە کاک بلبل یانی مەوزوعێ قەناعاتێت یەکگرتووێنە ڤجا سەرکردایەتیا یەکگرتووێ هەر وسا ئەندام پەرلەمانێت یەکگرتووێ نیڤاداری گرت. ڤزا دیتنا من ئەو نیڤاداری یان ژی ئەو نیڤ گرتنە ژی بخەلەتی ڤە بوو ئەم گەیشتنە ڕوژە ئەڤروکە. دیتنا من ئەو گرتناداری شنیڤەکێ ڤە سەرکەفتنەک بوو بۆ یەکگرتووێ و بۆ یەکگرتووێ ئەڤروکەیش ئەم ئیعتزازێ پێ دکەین نەکو ئەم شکەستینە و بژن خوزیکا مە وە نەکردبایە ئەڤروکەیش ئەم هەگەر ئەڤرو ژی ئەو ڕۆژە دوبارە بادەوەکەی دە هەرکەینە دو قسم بۆ دەبزڕینە بوچ. ئەڤە تەختیت بوو بوونە دو قسم مامۆستا یان بی تە بەری ڤێ گاڤێ گوتی بیر و بۆچوون بوون بوونە دو قسم یان ژی ئەڤە تەختیت بوو تە ڤێری ژی گوتی ئەم بەکەین. نەشێن بیژم تەختیت بوو کو مەسەلەن بۆ نموونە تەختیت کەنگی تێتە دانان مەکتەب سیاسی رینتە خارێ سەرکردایەتی رینتە خارێ بیشتن با بخۆ بکەنە دو بەش نەخێر ئەز سەراحەت بیژم وەکو ئەز ئاگەدار ئەف تەختیتە نەهاتیە کرن هات. یانی هندە جارا نابیژم بۆ هندەکا هات یانی ئەز ڤا تشتە ئەز سەریحم ئەز ئەز تشتی ناڤەشێرم پلانەک نەبووە یەکگرتوو بیشتن خلاص دو خۆ بدەنە لایەکی و سلێمانی خۆ وەرەنە ناف بابەتی دا نەخێر حتا ما بۆچی من گوتی وێ شەڤێ ژی بڕیار هاتە دان ئەو برادەرێ دژی کو ئەڤێ وەکی بژن ڕشت و ڕاوستیان کو لازمە گۆرینی بکەت شەڤا بەرینگێ پێکڤەت متەفقن کو نەچنە پەرلەمانی دا ڤی شکلی. Endam perlemanê me yê Duhokê boçî neçûne di nav de? Çunku di mewcûd bûn di wê biryarê de ku em sibahî carê neyête çareserkirin vî şiklî ku rabin perleman rîn te xwarê. Biryar hatibû dan ku perleman nerîn te xwarê. Bes dema layê dî pêgirî pê nekirî û gazî kirî û perleman rîn ji te xwarê, ez ne mecbûr im iltîzamê pê bikim. Çunku min boçûneka dî hebû dî min tîfaqa li ser kirî. Bila berî wê biryarê hatba careka dî ez lê vekiriba me. Careka dî ez berf aqarekî ve birba min qenaetî çêbibaye ku lazim e ev gorîne bête kirin. Da mesele mezintir lê hêt heker yê girtû rûnişt bat parlemanî da û deng daba. Yan jî deng neda. Ne mesele mastir lê bêdin kak Bilbil. Hindek tişta em te agedar bûyne. Bi Xwedê ev e sîn bû te çira ez zî bi zî sînda jî naxwim. Belê dewazê Kurdistana ev rûke gelek gelek aloztir bît û gelek xirabtir bîtin ji eva nûke xelkek behs diketin. Eva kak Mihemed bi xwe behs ketin. Yanî mewzu aloz bû ne mewzu ev ye ku wez'ê aborî têk çû ne da bîte dîtina min da bîte kuştin. Şerekê nav xwe. Wazih e da careka dî xwîn rê te ve. Em pêtivî xwîn rê tinê ne dîtina me ya girtoyê nexêr. Dîtina me ya girtoyê çimku me çi xêr ji birakujiyê nedîtiye. Birakujiyaya kurda kirî bi tinê heta nuke jî em xemxorê tin dêne çend sed mirovek Binemalê to hemî wekî dibêjin bêmal man, bêxwedan man, şehîd bûn. Sera çi? Careka dî nezivirîne ser mêza em rêşne xwarê ve. Biryar nehate dan careka dî ser mêza. Xeletî ew e wextê ez biryarekê didem çi hesabê bo beramberê xwe nakim. Nefsî ameliyê taban ez înkarê nakim. Partî bîtin, goran bîtin an her layenkê dî bîtin. Her êkî me bîdayetê gotî her êkî beşekê qusîriya xwe ya hey. Bes înkara hindê naketin her êkî xwedanhêzek e, lazim e ez bêm hemiya pêk ve kom bikim û rêk bikevîn. Me behsî sazanê dikir. Sazan bête kirin ne biryareka êk takî êk layî biçîte jor ve û layê dî bidete paş û dê rabê derê xît. Em dê va peywendiya wergirîn. Tamam. Bavê Nojdarî êvar baş. Êvar baş. Kekê Bilbil halê te tê baş î bira? Zor zor supas fermo. Zahmet bî zor supas. Seyid Ezîz sêr sê tewera behs kin bi kurtî da gelek wextê weş neke. Kurtî belê. Taban ez ne li gel hindê me ku mamostayê digotê li ber persiyara berpirsiyara ev pişek li ser pênc hizba. Çunke em zanî muesesat û dewlet anku dewletê bi şiklekî giştî destê kî de ye ew êk ya dê piştevanên derve behs kir ku dê zeîfî de çend piştevanên derve bo kesayetî ew ew layenên hikûmet dikin wekî xwe bilekis zêdetir e. Layenên derve Britanya û Emrîka û ew Îtîhad Ewropî seh nakin. Em baştirîn delîl eger em seh kêne Ban Ki Moon berev hat. Kurdistanê ve hat, Hewlêrê ve hat. Binîk wan banek û bagirdaneke her wekî berî û her wekî çi çênebûn her wekî şer'iyet maye an nema. Yan sêj nîk min xwe peyva karakirina parleman an tef'îlkirina parleman peyveke eslen ya caniye mirov bêjî. Çunku Çawa kombîna hizbekê biryar bête dan parleman bête rastandin û meztirîn dezgehê şer'î, taze hizb hemî xwe mijxûl ke rêna xwarê xwe giran ke xatirê xwe bikine besa çim çim kemalatê çim parlemana tef'îl kirine. Yanî tişteke neyê cane eslen ya kirêt bî ji ku beşdarî hate kirin ji layê Emîndarê Giştî yê Girtî ve Mihemed Ferec kombîna êka tef'îl kirina parlemanin. Evel el dîvelankiya hizbekê ji derbas bî. Û zor spas. Zor zor spas bide kak Huner êvar baş. Alo. Êvar baş. Dem baştir bira. Zor spas kerem ke. Xêra bina mêvanê te çi Belê. Xêra bina mêvanê te. Ser çavêd min, ser çavêd min, fermo. Bira sebaret babetê hewa bawer ke hema Xwedê hema ew tê de parleman ne ser karê xwe parleman nekin gaf me ê êdî. O ez tê nagehim. Me gotî êdî hema kiya parleman karê xwe bike de ve neke te ve dest me ê Zor cane. Memnûnê te me kak Huner zor zor supas. Ciyawazî nîne bi hebûna parlemanî û nebûna parlemanî. Mamostayê min kak Ebdulay behsê hindê kir, kî dê serokekê hilbijêrî parleman yan jî ji derve û heger ji derve bîtin bêjtin pa parleman bû çi em ê vê bi kurtî bî çimku peywendiya vê ez bi kurtî bersiv. 100% Parleman biryarê didet ka dê ji derve bît an daxilî parlemanî bît. Lazim e yasayek hebîtin. Yasa biryarê didet ne em biryarê dideyn. Bo çiku hindek dewletê diheyn Ser esasê çunku bo nimûne Iraqê nûke perleman hilbijêtin serokî. Boçî çunku dewlet dewleteka perlemanî ye. Belê bo nimûne Amerîka her Amerîka dê hewlatî hilbijêrin. Boçî çunku dewleteka serokayetiyê ye. Yanî ser binema çi binema hatiye avakirin. Herêma Kurdistanê mixabinî ve heta nûke nehatiye diyarkirin. Herêma Kurdistanê dê ya perlemanî bît. Sîstemê me ka çi ye? Bizabit sîstem dê perlemanî bît yan ya reasî bîtin yanî muşterek bît. Bît muşterek bîtin. Vî demî de tenê yasa biryarê didetin. Ji. Dervey perlemanê hate hilbijartin, nexêr ne munafî yasa ye eger yasayek hebe. Bes heta yasa hebe. Babê Nûjdarî dibêjîtin, madem zorbeya muesesatê di Herêma Kurdistanê bi rêvebirina Kurdistanê di destê layenekê diyarkirî de ekîd behsê Partî Demokratîk Kurdistanê diketin çimku zorbeya kursîka hene û diyar e jî zorbeya em bêjîn cihên esasî û yên giring di destê Partî Demokratîk Kurdistan de ne. Bêjîtin xeletiya mezin bo wê dikevîtin ew tawanbara serekî ye pekxistina perlemanî madê bo çî em hindekê dijî tawanbar kîn belku kêm yan hema bi nav Evro ket nava dam û dezgayên hikûmeta Herêma Kurdistanê de bin. Min amaje pê kir mewzuê bo çi ez bêjim her yekî pişkeka ku neyê helgirîtin dibît bo çona min jî bîtin partî pişkeka mezin helgirîtiş wê gunehê. Bes ne mena wê xelkê dî xwe bidete paş bêjtin ez nav babetî danînim. Xelkê dî jî hindek şiwa bû bo egerek ku ew perlemane têk biçîtin. Xelkê dî bo egerek ku wez'ê Kurdistanê aloz bibîtin yê siyasî Mecbûr bîtin partî nabêjime te yanî dîfa eş partî. Partî xeletî kir. Dîtina min bo nimûne rêk girtina berêz serokê perlemanî ku neyê te hevlêrê min wê rojê jî gotî xeletî bo partî kirî. Pêtivî bo rêk daba kerem ke were vêrê bes xwe xilas min biryar da tu nabiye serokê perlemanî. Weko hêzeka serekî ne biryara wî ye. Bira wan em bêjin celse çêba qenaet bo hemî endamên perlemanî. La dijî razî kiribane, hindek la dijî siyasî qane kiribane, xilas serok perlemana guardbane, serokekî dî danabane. Def min ev yasayî ye. Kî dişêtin, kî dişêtin perlemanekî pek bixit, bêxîtin. Hawlatî dişêt yan layenekî siyasî şêt wekî ku ewa vê gavê çêbûn. Ne layenekî siyasî xwedan hêz dişêt. Eger demekî de bes belê bes tenê wekî min got ya dê dîsa zivirî neve gunehbarî hemî neyê xist ser milêt partî. Baş e bo çi? Nexêr ew jî gunehbar in wekî me gotî wez'ekî alozê Kurdistanê derfet nedida hindê tu rabê biryarekê bideyî tenê bi îlana televîzyonê bîje ev seroke nema. Kerem ke serok nema bila yek biçit hukmî biketin. Ma ne serok nema ma ne demê serokayetî bi rê ve çû xilas bû bila yek bêt hukmî biketin. Ez bêjim xeletî aha evê ye vêtin tu bê careka dî pisazanê Muhîm xeletî bi xeletiyê ve em bêjîn hate evê dî kirin. Hate çareser kirin. Mamosta vê gavê cenabê te dibêjtin her êkî bara xwe ya xeletiyê heye. Em ê em bêjîn hemî hêz û layenên dî yên siyasî. Boçî êketî, goran, komal, yekgirtû hemî neşiyan vê kêşê çareser kin. Boçî ewana jî kursî hebûn, ewana jî dam û dezgayên hikûmetê ta radeyekê destê va hemiya de dabeş kirîne. Boçî eve hemî neşiyan qenaetê bo partî çêkin ku eva çêbûyî xelet e, em digehîne îtîfaqekê û em dê pêk vejîn. Çimku em ê di wez'ekê wekî vê gavê de. Ciwan e. Çimku êk ew layene ew ê te amaje pê kirîn net mutefeq in navberê xwe de. Ew her çar e. Her çar e net mutefeq in navbera xwe de û wa rojê biryara perlemanî jî hatiye dan diyar bû ku her yekî boçûneke heye. Her yekî hindek berjewendiyê têne berjewendiyê tê siyasî bin yanî wekî dibêjin niyet girêdayî bin hikûmet raniyê ve her yekî berjewendiyeke xwe ya hey neşêt wê berjewendî têk detin êk ya duê jî cemawereke hey neşêt wî cemawerî jî dest bitin du ya siyê jî heta wekî me gotî ew layenên siyasî bi serahet bêjime te qenaetê min ez dîsa nazivirim eve eve ne wekû yekgirtû ez taxivim çunku ew serkirdayetiya yekgirtûyê dibêjtin bes min qenaeta wekû kesayetî dibêjim wa jî barî pêk û du nîne. Va layenên siyasî barî pêk û du nîne yanî sibahî ferm û êk layenekê dî yê xudan hêz Herêma Kurdistanê wer bigirîtin wê naket ewa partî kirî bo nimûne yanî methekê bi xwe dêketin biştin eke ez ba min we nedikir dîtina min her layenekê dî yê siyasî yê kurdî baye dawê ket ewa partî kirî. Eger ew hêz û desthilata te pî de hebane bêguman dawê ket ewa partî kirî. Ê girtû jî ba. Her ke her xudan şiyan. Xudan yekgirtû jî baye. Xudan şiyan ba. Xudan şiyan baye, şiyanê hêzê pêşmergeyî û darayî û desthilatî û ji bîr neke. Ew ez dibêjim babê nojdarî bû amaje pindê kir mewzuê peywendiyê ji derve. Peywendiyê ji derve. Ez gel nînim. Peywendiyê ji derve dibêjtin nûke jî her wekî xwe ne û Ban Ki-moon hate vîre û Ban Ki-moon babetekî diplomasî ye, siyasî ye, giştî ye. Bêjin hevpeymaniya bêjin ya Rojava, Ez bêjime te hosa net ma, hosa peywendiyê tu yê li gel Herêma Kurdistanê û berdewam ba, heker ev wez'e hat ba alozkirin, heker hat ba têkdan. Yanî heker hindek layenî dît misaytir bane, ev hêze ji bin hat ba birin. Dîtina min pişikla hevpeymaniya ya Rojava li gel Herêma Kurdistanê hosa net rawestiya, wekî ev rike rawestiyayê. Ew hey berhindî bêjime te peywendiyê te li geş derve jî xaleka serekî ye. Ev hizb û layenê me yê di Kurdistanê carê em ji bîr nekin hemî hizb û layenê siyasî yê di Kurdistanê bin. Yêt Iraqê bin, yêt Rojhilata Naverast hemiyê jî û dewletêt alema siyê ku têne niyasîn, cîhana siyê têne niyasîn, yek hizb nîne li def min ku peywendiyê ji derve nebin. Gelek cara Bes her yekê dîf Bizabit her yekê dîf şiyanên xwe, mêjûa xwe. Û hindek cara jî girêdaye îhtîmale bi wa boçûnêt xwe ve. Boçûnêt wî ka li gel kî ve girêdayî ne. Mutabiqin gel yê filan Bizabit ez bêjim ev roke bo Herêma Kurdistanê vêt ew hizb û layenên dî dîsa ew hizre kiribane rakirina Mesûd Barzanî wekû Serokê Herêma Kurdistanê ne menayê xilas te kesayetiyek bedil kir û te hizbek bedil kir diram Kurdistanê bi şiklekê dî ava kem wekî layekê dî divêtin. Wisa nîne. Kurdistan ji roja de hatiye danan ku wekî ku herêm noto ê ku dest pê kirî û noto duê bûye resmî û perleman hatiye danan, şingî heta nûke yê li bin sîberekê bi rê ve çîtin. Ev bin sîbere wisa bi sanehî nîne ku layenekê dî yê roj rojhelat bêtin û bi sanehî biryara xwe bidetin xilas ez dê re biryarê dem heta Zaxo heta Xabirî keme qerareka dî. Wisa nîne. Xelkê me bila bi sare. Rojhelatê kî yê mamosta? Yo aşkera ye Îran. Ez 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 serîh im di hemî babeta de. Îranê gote em bêjîn goran. Ne merce got bîte goran bes siyaseta Îranî ya aşkira bû di wî demî de. Di viya guhorîneka mazin rî bide til Kurdistanê ev desthelata rojavayî nemînte di Kurdistanê de. Ya aşkira ye bila xelkê me xwe nexapînîtin babet negirêdaye dîsa bi kesayetiya vî kesî û vî kesî ve. Mewzu ev e nîne. Em Kurdistan xwe ji bîr nekin pişkeka me ya girêdaye bi rojhelatê ve. Pişkeka girêdaye rojava ve. Ev pêtvîye em Kurd hind şareza bayne û bi hekîmane em teamulê li gel bikeyn. Mihalê bikeyn li vêrê ma de ew sinorê me wisa têk daye em pêk ve bi xwe bijîn. Jiyaneka bi xwe pêk ve bijîn, bi şên vî hewlatiyê xwe bigehîne bine astekî ge Zor car. heta yê keltûrî jî û heta teamul û wekî dibêjin çawaniya serederiyê li gel va kêşa bikin heta demekî vêca Kurdistan bîte dewlet an bîte herêm her tiştekê dî bîte. Mamosta, nebûna perlemanî û derkeftina biryara wekî xwe, biryareke ez wezîr im tu serokê hikûmetê em ê biryarekê deyn û ser xelkî ya tetbîq bîtin û ya birêve çît. Xelk çend vêt va biryara tetbîq neken lê piştî vê navbirê em ê bersivê ji cenabê te wergirîn. Gel me bin em gel wey ne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem ji ber ku baştirîn cor EBC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerane ve bo timamî. Mamosta, berî navberê me behsê wê çendê kir ku nebûna parlemanekê lê hebûna biryarên em bêjîn bo xelkekê û biryar ser dam û dezgahên mîriyên evrûkeyên hikûmeta Herêma Kurdistanê hene. Biryar dihête dan filan kar hosa birêve çît û heta dîmayê û yê tête Tatbîqkirin û bi rê ve çîtin. Kî vêtin bêjîtin ev biryare naçêbîtin bi rê ve biçît, madem parlemanî pesend nekiriye û deng bo nehatiye dan û gengeşe nekiriye. Ez û tu bi tenê heker biryarê bideyn dê çend zanîn eve di berjewendiya xelkekê de û heker parlemanekê 111 endam parleman tê de bin dengî bide dê ew çend zanin eve di mesleheta xelkekê de her êkê li cihekê dijîtin. Carê biryarê di hikûmetê de tên, bo çi me gotî çavdêriyeka perlemanî pê tiviye da muhasebe bike te ke hikûmetê xeletî kir. Her çende min bi pêşiya xelekê min amaje pê kir perlemanê Kurdistanê neşiyaye wî dewrê bibîntin, wî rolî bibîntin. Her careka hikûmetê biryar dabîtin gelek gelek em ser şaşêt mîdyayê hindek derkevbin, nerazîbûna xwe diyar kirbîtin a hindek jimare got bin Lewa kak Huner dibîşt hebûn û nebûna perlemanî wekî yek e, ma dê bo Ez çi gel kak hebîtin? Hunerî nim bo hindê. Ez gel hindê me perleman vêt bibît. Xeletî, te bi xwe amaje pê kir xeletî bi xeletî nayê te Çareser nabîtin. Nexêr, nebûna perlemanî ne çareserî ye. Bes bona perlemanî û karakirina perlemanî vîca ji min û ji te û ji hizbû layena hemî kesa. Xelkê me bo çî derket herga gazinde ji hikûmetê dikir? Boçî xwepêşandan hatine danan û gazin ji hikmetê dikir? Bila heft pêşan pêşan wê dibêjin muzahera û pêşandan hat bane kirin got baye perleman jî xelet e. Perlemanê xelet e. Xelet e xelas vê bête çareserkirin. Vêca nebûna perlemanê ez gel nînim. Bes vê em kar bikin ser careka dî perleman bi zivirî deve û kara bibîtin û dezgehê manê em hendek dezgehê teyn heta neke kar nekirîne. Dezgehê hatiye niyasîn ku hergav tête niyasîn dezgehê çarê, sulta çarê me sê sulteyê di hikûmetê de heyn. Sulta teşrî'î me ya hey perleman e, sulta tenfîzî me ya hey hikûmet e, sulta qezaî me ya hey mehakim in û mehkema destûrî û evî hene. Sulta çarê mîdya ye, mîdya Kurdistanî bi mixabinî ve ez bêm pê erkê xwe nerabûye. Mîdya Kurdistanî heke hinde cara me dîtiye jî bi navê azadî axiv bîtin. Çeper in herêk bo yekî. Belê belê heke bi navê azadî axiv bî jî azad nînin. Min heta noke mîdyaya azad a Kurdistanê min nedîtiye. Bila kes yanî rêz bo hemî layena. Rêz bo wa ew ê xwe dene niyasîn bi azadî jî. Bes herhal dîvçûna wê bike yê bo siyaseta bo layenekê muhedede dikin. Xeletî evê ye. Vê di mîdyayê me, mîdyakarê me kar li ser hindê bikin. Xilas ez berjewendiya giştî ya hewlatiyê xwe tê dakim. Çunke ew desalata çarê hatiye destnîşankirin. Karekê meselen perleman xeletî bû lazim e amaje bi xeletiya perlemanê biket. Hikûmet xelet bû, hizba min xelet bû vê de ez amaje bi xeletiya xwe bikim. Boçî di hergav bes dîfa û wekî bêjin piştgîrî kirine bo hizb û layen û kesayetî dixwe. Wezîrê min ê xeletî diketin ez ê dîfaê jê dikim. Kengî ev îlame û wekî bêjin ragihandina dirist e. Vica ew ji layekî ve ragihandin. Du, rêkxirawê me yê medenî têne niyasînê sivîl. Rêkxirawê sivîl dîsa wê hatine destnîşankirin lazim e daimen ser bi hizbekê ve bin. Ew xereve karesat e. Yanî xerbî boçî hate pêş Rojava, Rojhelat efwen, boçî hate pêş? Çunku wa rêkxirawêt sivîl, rêkxirawêt wekî bêjin yêt navxwe, yêt xelkî, yêt yêt mehellî kar ser hindê kirin xilas bibîte fişarek li ser hikûmetê, fişarek li ser perlemanî, fişarê biketin. Ev rûke em neşê wê fişarê bikin. Yek rêkxirawê bom bîne ev rûke ya seranserî bîtiş Herêma Kurdistanê. Rêkxiraw bi nav seranserî ne. Her yek yê Duhokê cida ne, yê Hewlêrê cida ne, Silêmanî cida ne. Neşên pêk verîn nexarê. Neşên biryarê bidin. Vîca ez bêjim kar serhindê bête kirin. Hewlatiyê me roj bo rojê şarazatir lê bêtin, keltûrê wî berev baştir lê biçîtin, gazinda bike, derkevîtin, gazinda ji her layekî. Vîca ez bêjim rast e ev e jî guhorîneka wekî bêjin seranserî nayexte di hikûmetê de, bes manê ew e pêşkeftin. Em tesewerê nekin ji 92 ya heta noke xilas vê Herêma Kurdistanê geş bîte astekê demokrasiyetê û têgehiştinê ku wekî Rojavayê lê bêtin. Rojava 300 400 sala ye kar kirî heta geştê vê. Zor can. Mamosta em dê va herdu peywendiya wergirîn. Tamam. Ez bawerê me bila ve peywendiyên dîmayê bin çunku demê me yê çîtin. Mamosta selam êvar baş. Seydo êvara te baş û Baştir xêr ser hatina te çavê û mêvanê te bikin. Zor zor supas kerem ke. Her çend ev 25 sala em ê vê de de ser ya perlemanî de erê em şoyne carekê perlemantarekê me biryarekê bidet bê hizba xwe ew ê ke henî ku pişetin ku celhet hebî. Ya duê bi milyonê dolara para nasavkirin bo bo gengeşa bo perlemantaran. Em yê dijîn ber Allahî. Ma em dê biçî vê zehmetê vê îzayê serê xwe yê vê alemê xwê li keynêş. Hema aştê hewramî bila hilbijêrin û pênc cêgira jî rexwe çaro çimku pênc hizb in. Belê. Her pênc bila bûne wekîletî bila perlemanî nûke îstirahet wayî bikin heta dewleteke kurdî de hilbijartin. Ma çêre bidin vê çûnê eve bidine eke çak sezî hema vê jî vebirne serê. Û ez supasiya Seydo jî dikim. Zor zor supas bo te kak Zerdeşt êvar baş. Êvara te baştir xerab me mêvanê te dikim. Zor zor supas kak Zerdeşt. Min pisyarek bo Seydoyê heye. Fermo. Wexta em temaşey dewletek cîhanê dikine ku dibêjin çi layenê siyasî nerin me xwe rê kombîne dikin paş firrîke me berlemanî. Belê. Ego her di kombîn layê siyasî bî ta perleman bo çi em bi zehmetê bin spêdê re biçin dengî nûnerê xwe bideyn. Heko dê hest layê siyasî bine. Ma bila tîfaqa bikin layê siyasî ne hewceyî perlemaniya vî miaşî, vî filanê, vê bêvanê. Madem çi perlemaniya bît wel mekir ku êdî em dengê xwe perlemana jî nedeyn. Memnûnê te me kak Zerdeşt. Rast bêjî te. Belê. Mamosta ez bêjim te baş guh li mamosta Selamî bo bêjî te Parlemantarê me neşiya heta vê gavê bê layena ne û cur'et biryarê bidetin. Bê navê kesanekî dînî Aştî Hewramî bila ew bibîte serok yan heta dîmayê parleman yan yê hikûmetê bila her pênc layenê dijî her êk êkî bixwe ben û eve jî çaksazî ye, eve hikûmet û eve parleman û xilas û çû me çi kêşe nîne. Rêz bo kak Selamî bêguman ez dizanim yanî ma baş Merema wî ew e ku kar bi êk layenan tê tekirin û xilas. Temam. Yanî mewzuekê hinde cara. Hest û êcizî û xemê di me wel me dikin hinde cara em biryar an jî pêşniyareke dikeyin an axiftinekê dibêjin xelkekê beramber îhtîmale bi şiklekî tî têdigehîtin. Mewzu eve ye wekî bêntengiya wî ye wez'eke hosa ye aloz bilfe'l biryar Êkî têlefon ê kes nekiriye biryar bênfire bide. bît heqîqet yanî 100% xwezî hemiya têlefon kiriba bênfire bana. Ne bes ew, bi dîtina min her kesekî ev rû ke evê pişêt peywendiyê biketin dişêt dê bes derbirîneka dirist biketin dê bêntengiya xwe diyar ketin. Çunku xelkê me yê Kurdistanê gelek bênaviya teng bûy. Eger ne mewzû hizb û layen in. De de paş nûke em xelkek tê digehîtin nûke em li Badînan sa taxvîn menayê yekgirtû anî goran anî êkêtî dê bi xwe bin bênaviya teng ketê rabît xelet axvîtin an jî dê gazin daket. Nexêr ez nûke tehediyê dikim nûke her partiyekê tu jê bigirî ev rûke jî peywendî bi min ke dê dewsa bênaviya teng bîtin. Çunku xelkê bêzar bûy ev wez'ê alozê Kurdistanê Kêşe geşte hemiya yanî wextek bû li em bijîn fîeka taybet bû Şendê borî mewzûê Hizbulayanî yanî nûke hawlatiyê me fermanber e mûçe nagehîte destê wî, karker e şol nîne biketin, dikandar e êk nîne bi tiştî jê bikirîtin yanî wez'ê aloz bû xelk hemî kevtê tenga vî de. Bene de yanî heqê wî ye vê axivîna biaxivîtin ez jî gerhindê me zivirî te ve mewzû eve ye biryarêt Kurdistanî xelet e. Bêşik xelet e ku biryarê têne niyasîn ke nemayê yanî mewza ne behsî kesa ye. Ne behsî wî berêzî ye navî hatiye gotin an êkê dî hat bîte gotin. Mewza bilfe'l hukimraniya Kurdistanê de mirov hest pê diketin ku xilas biryareka takane ye. Keseke biryarê didet. Ne kese dîsa mewza girê de vî kesê wekî bêjin serokê hikûmetê an serokê yê yê Herêma Kurdistanê ne. Mewzayê gehiştê astekî li xarê jî keseke biryarê didet. Wezîr e, hema navê wezîr e eger endam wekî dibêjin xelkê Fermanberê li wêrê meselen şarezayê li wêrê neşê çi biryarê bidetin. Biryar biryara wezîrî ye. Tev me be xeletî ye. Wezaretê me bo nimûne kêşeyê tenkêşa darayî. Çend diristî hatiye kirin ku kesê şareza Bên rêkên seriyê bigerin. Bizabit rêkê çareseriyê gerin bo vê vê kêşê. Û çend rêk hatiye dan bo xelkekî ku hindek pêşinyarê teyn. Pêşinyar bo çareserkirina va va qeyrana. Çend rêk hatiye dan bo va mirova jî. Mixabinî ve em ê fêl bûyn yanî ne mesela Kurdistanê ye. Ev menteqa me yanî ava wê em gele cara kurdewarî dibêjin ne bes yê kurda jî ya vê menteqê xirê wisa ye. Her kesekî hat ev rûke tu yê vê vî bernameyê birêve dibey heke bi te çêbîtin tu dê xilas hemî axiftinê bes yê te bin me cayê nadeye min. Xelkê me wisa ye rabûy. Wezîrê me dê weket. Rêveberekî dane ev rêvebere dê xwe bîntin ew û kesê dinê xelkê hemî dete paş. Eve yani keltûr e. Keltûrê me yê xelet e vê de em ser şûr bikeyn. Heta hizb û layanêt me jî xwe biguherin. Pavê cîl bû divên mamosta. Pê divên. Ez serîh im. Bo çi ez bêjime te? Bêna min jî geleka teng e. Bes bên tengiyê çareser nabîn. Bên ez li gel hindê me guhorîna serokê herêmê bête kirin. Bes bên tengiyê nayête çareserkirin. Ez li gel hindê me sistemekê diristî bête dana vê ca sistemê bila tifaqa layan û layan cida cida bin. Sistemê hukimraniyê yê rêasî bîtin an yê perlemanî bîtin. Bes dîsa ev e piyasayê tête kirin, kar ser tête kirin, destûrê Iraqî yê danaye komeka desthilata jî ve kar pê nayête kirin. Sorcan, Wazane ev e biryar. Kak Zerdeşt dibêjîtin heker biryar destê hêz û layenên siyasî de bin, hizbên siyasî de bin me perleman bû çi ye? Yanî em dibêjîne xelkî şiklî ev e perleman e û bilbil endamê perlemanî ye û mamosta serokê Perlemanî ye me bi xwe xweş got ha bû me endamê perlemanî. Yanî her êk bû tiştek û heta dîmayê bijît ma perleman bû çi ye? Pît ev bûçûna gelek ji civakê me bîte. Perlemanê di alemê hemî em dîsa vê jî înkar nekin ji dîr neçîn. Ne hezirkên ku xilas ev e perlemanê me yê Kurdistanê menayê amaje pê kirî menayê çi wicûd bûnîne daî bûnîne an jî bûna wê an nebûna wê wekî êk e. Perlemanê di alemê hemî guh xwe dane hizbê dixwe. Belê Di astekî de, di hedekî de biryareke girêdaye bi siyaseta giştî ve, biryareke girêdaye bi siyaseta wê hizbê ve, biryareke girêdaye bi boçûnê di wê hizbê ve, bes mixabinî ve perlemantarê di me, gazindeka min bi wa perlemantara jî ku yanî ez hesab dikim hevalê di min in, bi îtîbar ez jî wextekî perlemantar bûm, bila yê Bexda jî bim, bes ez gazinda min bi wa bilfe'l yanî em merhelê derkeftîn perlemantarê me bila piçekî cir'et hebît, di axiftineka bêjte ew hizba xwe ne. Çunku hindek biryarê tey ne hemî siyasî ne. Hindek biryarê tey di perlemanê de girêdayê ne bi xizmetguzariya xelkî ve. Girêdaye bi moçê di hindek mirova ve. Girêdaye bi hindek babeta ve ne girêdaye bi sulba siyaseta wê hizbê ve. Em mixabinî veyt welê hatîn ku hema hatiye niyasîn gele cara karîkator û ew jî me dîtîne ku her gav heker serokê ku tilê destê xwe bilind kir vê tilê destê xwe bilind kê. Ne li wê astî bû li Bexda min tecrubeka xwe hebû ya kesayetî yanî camêrek yanî em bênav yanî babetek serokê kutlê biryarek da serokê kutleka Kurdistanî bû ne ya min jî bû birya boçûnek da ne biryarek em nav perlemanê de boçûnek erz kir piştî hingê dûra min bo axiftinê hat min boçûneka dijî ne dijî wî we înema ne li gel wî Ne li gel re'ya wî ne li bû. gelê min boçûnek erz kir babetek bû ne girêdayî bû bi hizba ve ne bi Kurdistanê ve girêdayî bû bi xwedê karê perlemantara ve di nav lijna de babetê di lijna de min ya xwe erz kir li min zivirîn gote min ha Evet çilê hat kak Samiye ve te dijî serok kutlê me axift. Babet ne dijî serok kutlê te ye. Babeteke ez azad im girêdayê bi jiyana min ve li gel te li vêrê. Li jinê de min biryar reya min ev ye boçûna min ev ye. Vêca bi xelet ya me ya welê hatî. Endam perlemanê me zorbey zor bil fiil dê zivirî te ve heta ew ê neqdê jî dikin. Heta ew ê gazinda jî dikin. Here zivire ve zivirî tên girêdayê te bi siyaseta xwe ve. Zor can. Mamosta dê vê demî heyne ser rolê Yekgirtûya Îslamî ya Kurdistanê lêk nêzîkkirina hêz û layenên siyasî de bi taybet partî û goran çi bûye? Çunku êdî lêk nêzî yekin elhemdulillah ev rûke jî me dît û heta dawiyê bes ev her du layene ne ku lêk nêzîk bûn nebîtin û em bêjîn de axiftin gelek ser va her du layena bête kirin. Yekgirtûya Îslamî ya Kurdistanê, Îslamiya Kurdistanê çi rol hebûye? Yekgirtûya Îslamî ya Kurdistanî ji roja min yasî ez hatîme li gel Yekgirtûyê de berdewam min wisa zanî Yekgirtûyê yani çawa bêjin şiarekê heyî armanceka heyî hat yani yasîn in urîda illa l-islaha mastata'at. Yekgirtûyê biryara xwe ya dayê bilfeil wekû biryar ku hindî bişêtin çaksaziyê bike, çaksaziya em tê digehîn çakiyê bike. Lêk nêzîkirina va her du çakiya ez bêjim. Belê belê. Ev islahe ne manoya em her gav tê digehîn islaha ewdiyekê, fesadekê, gendeliyekê ne. Mewzuê çakiyê ye. Yekgirtûyê hindî carekî kêşe çêbûne li Kurdistanê, dîrokê re bi zivre ve hindî yekgirtû mewcûd. Daimen kar kiriye ku hizb û layenên beramberî êkê dirawestîn, ber singê êkê dirawestin, Yekgirtûyê muhaweleyê dikirîn ku careka dî wa bigihîn tê. Em ê bo behsê vî wextî. Behsê vî wextî Yekgirtûyê pêngav havêtin û li gel hemî layenan rînştine xarê cida cida û li gel layenê bi taybet a te amaje kirî partî û goran jî rînştine xarê cida û proje hebûye bo nêzîkkirina we her du layena bes bi mixabinî ve ew deme hinde cara dem hukmî diketin her du la nehatine pêş. Her du la nehatine pêş bo çî? Çimku her du la biryara xwe ya misbeqa day, bo nimûne partî biryara xwe day ku ew berêze nebîte serokê perlemanî. Taban gel ew piştî rînştina hemî hizb û layena jî çûn gel her layenê Fişara Yekgirtûyê ya lawaz bûye ku neşiya va her du kavgehîn têk yan em bêjîn şiyanê Yekgirtû lawaz bûne ku neşiyan va her du kavgehîn têk. Fişar nîne ser va layena. Yekgirtûyê çi hêz nîne fişarê bêxte ser wa. Em nabêjîn fişara hêzê, fişara qenaetê. Ez ê qenaetê biteyînim dê gel te bim saetek, deh saet, deh roj, pênc heyv dê qenaetê biteyînim ev heme fişar in ser te kirin. Rast. Ila ez çekî bikeme serê filan re were dê qenaetê ke. Ewa bêşûl e dîna her ser nabê. Yanî Yekgirtû fişarê dixwe ev ê te amaje pêkirinê ket berdewam e jî nûke jî li ber gel berdewam e. Rast e nûke çi proje li ber destî nînin. Çiku proje dixwe kirin wî dem ser negirt. Ev rike nûke heta partî jê daxwaz ketin rînşneka duqolî rînte xwarê carê bê sêqolî bîtin. Duqolî gel goran rînte xwarê hindek kêşeyê ten diyar e goran nehatiye ber. Yanî heta ev rike jî min dek tesrîhatê di berêzê partî dîtîne her dibêjin em berhevîn ku rîn nexwarê gel goran. Bes min wekî min gotê te biryar mişkîle ev e partî ji rexekê biryara xwe day goran ji rexekê biryara xwe day. Êk biryara partî ya serekî teb'en eva nûke li def min mefsel di navbera partî û goran de ewa may. Eger ew dît hemî pîçpîçe dê êre çareser kirin. Bes erê serokê perlemanî kî bît? Ew bimîn zivî dev serokê perlemanî ji Silêmanî bêt yan ne? Yan def min nûke ew kêş aloza mazin e. Heger ew aloziye bête çareser kirin êkî şo tenazilê biketin ya şime pîçpîçe dê çîne ser sikê careka dî hel geyne ve. Goran tenazilê naket îlla bêt û ji nêka vêje ew biryare bête dan. Kêşe hinda mezin e ku layenek em bêjîn tenazilê neket li bîra xelkê Kurdistanê hemiye şerê navxwe çêbû berî vê gavê jî me amaje pê kir. Cenabê Mam Celal hat, me hemiya dît çû kîrê, gel kak Mesûd rûniştin hebû û em bêjîn sanahî kêşe çareser bû, rast e xwînrêtin hebû. Bes ew xwînrêtine jî dîmahîk bû hebû. Ev kêşa vê gavê hey. Ji wê xwînrêtinê mezintir e? 100% mezintir nîne û gelek lawaztir e ji wê ewa hatiye kirin û Her kesekê tenazilê bike dê kêm bît. Mixabinî ve nuke biryarêt me gelek cara biryarêt me yê di hizba ne girêdayî ne ka ev siyaseta ez dikem ya dirist e yan dirist nîne. Girêdaye piştî du salê dî dan sê salê de dê hilbijartinê ne kirin. Cemawerê min dê çil biket. Xeletiya va hizbêt me ev ye kak Bilbil. Yanî mewzûya xeletiya va hizba nasehkenê berjewendiya heqîqî ya wî jî û ya Kurdistanê jî nûke ka çi ez bikim. Bo vê pêngavê baş e piştîngeh re cemawerê xwe qane ke. Ne nûke her du la jî em serahet bêjim her du la kar nakin. Layekî piştrast e hêza destî de û karê xwe yê dike tune çi mişkîle nîne. Layê dî mişkîla wî ew e serahet ez bêjim dengê di xelkê ye cemawer e. Biştin ez nuke bêm menayê min cemawere xwe ji dest da. Ev ve hosa nayê te çareserkirin. Vê careka dî bin rêne xwe ser mêza danistandinê çiku ne nuke jî. Heger hikûmete berdewam jî û dê berdewam jî bît. Heger goran nehate di nav de, ne menayê ew e dê xilas hikûmet feşel îna û pîç bû rênc te xarê. Xelk dê her rê te wek berî nuke birya amaje pê kirî. Biryarê têne dan û hikûmeta bi rê ve çêtin û hemî tiştê di xwe jî diketin kes neşê di biguherîtin. Ya tê te rêvebirin. Ev birine dê berjewendiya çi layenî de heye ev roke ku êk layen hikûmê biketin? Ma nûke were hatî nûke êk layenê hikûmî diketin. Berjewendiya kê de ye? Yani ev layenê xwe vekêşay. Berjewendiya wî de ye. Ez bêjim tenazuleka besît bête kirin li gel merca. Ez wextê tenazulê dikim ne menayê belaş, bê beramber. Ez ji dêndek merca sepînim, ez ji dêndek merca danim. Ez bême di nav prosesê de çêtir e. Ev roke min qenaet nîne ne li Kurdistanê, ne li Iraqê nav va dewletê dewr û berî me tiştek nîne navê opozîsyon. Tiştek nîne navê opozîsyon. Em xwe xelet têdigihînîn. Ya dirist demokrasiya tê de opozîsyon e. Hukimraniya de opozîsyon e. Bes waqi'ê me yê emelî çimku desthilat daîmen evê hukimraniyê diketin, daîmen desthilat û hêzê di lepê wî de ne. Daîmen heker hêza ji Efrîka pêşmerge ye bes leşkerî bi giştî li Iraqê bi til dewletê dî ben hêza aboriya destê wî de ye. Hêza nêvdewletî û peywendiya destê wî de ye. Opozîsyon dê çi ket? Ev rike min hindek xelk gulê dibû, digotî bes e Kurdistanî ji xelkê me yê Kurdistanê bila ve xwe vekêşte li Bexda û ew fişarê Ebadî li ser me, em dê rabin xwe keyne opozîsyon. Dê opozîsyonê tu çi keyî li Bexda? Nefsî emelê li Kurdistanê jî. Opozîsyona ev rike wextekî sergirt, xelkek rabû, keyfa xelkî dihat. Tu yê ez bêjim opozîsyon bi şiklekî dî bête kirin. Tu bêt hikûmetê de jî dirist, bes merca xwe jî li ser hikûmetê bêjî, bêjî ez hez dikim hawlatiyê min gihîte Mafê xwe, xizmetguzariya wî bête kirin. Bes ne meno ez çim mala xwe rê nexwarê. Zor can. Mamosta dîmahîk pisyarê li cenabê te kim. Viya va Yekgirtûa Îslamiya Kurdistanê çi kirba di vî wextê borî de û divêtin li vê gavê wê ve jî çi biketin? Yekgirtû ewa pê çê bûy nizam ez ne gelekî agahdar im hemî tefasîla de çunku ez ne di nav mekteb siyasî ya Yekgirtûyê de de ez dizam ka çi kiriye çunku gelek cara li wê rê biryar tête dan. Yekgirtû hindek pêngav havêtin. Bes dîmayê bo hemî civakî diyar bîtin, bo xelkî diyar bît ka filanî çi kir çi nekir, çinku biryar e û dikevîte ser mêzê û heta dawî. 100% weye. Yekgirtû heta nokê hindek pêngavê dihavêtîn. Bes bi dîtina min bo Yekgirtûyê dîsa cihê dê bîte serbilindiyek ku ev xelkek noke behs ketin ku Yekgirtû bûye sebebê têkdana wez'î du letiya Yekgirtûyê. Ez bêjim bil'eks. Hewe ne seh kirê ku dê dengê we kêm bîte ne tu sad bî. Ez xema dengî jî nînim. Dîtina min dê deng bilind bin. Ez natirsim ji dengê Yekgirtûyê. Eger Yekgirtû li ser siyaseta xwe bi rê ve çît. Kêşa min ne ew bûye rojê deng hate dan an ne. Bîtin hindek bajêrka, hindek bajêra qenaet nebin, hindek biradera wekî nûke hindeka peywendî kirî qenaet nebû bi Yekgirtûyê. Ew babetekê dî ye. Bes qenaetê min Yekgirtû ev rûke jî Xwedana wê biryarê dibiştin ez ê rast bûm biryara xwe de. Çimku min xwînrêtin nediviya, bila bi lawazî bû hesabê bû Yekgirtûyê. Ez, dîtina min Yekgirtû xweş nota duye, noto bêjin îlanê heta nûke. Her dem Xwedan ew hêze nebûye ku alem jê bitirsîtin. Bila vê jî lê zêde ke min pisyara xwe bo çî hewel wê rojê negotî dê xwînrê jî di ber hindê e me ev helwîste kir. Me got bes ne mecbûr hizib. Ez wekû kesek dibêjim, parlamenter dibêjim bes hizb neşê bêjim. Diyar ke dibêjîtin me tiştekî wisa nekir çimku daxwîn rê te rêtin civak hîn hemî agahdar bin hîn dadwer bin. Hindek tiştê hey di îlamê de di ragihandinê de wekû hizb neşê dibêjîtin. Bes kesayetiya hizbî gotin û em nûke jî dibêjin û yekgirtû pêtiviyê vê dema tê jî de ez bêjim her dîsa kar biket û dîvs pêzanînê di min diket. Li gel her du layena jî divê xwe careka dî nêzîk ketin û bi dîtina min axir axiftina min bila ev vebîtin. Ez pêş yanî def min yanî pêş yanî wekî çawa dibêjin tewequa hindê dikim. Bo çûne. Tewequa hindê dikim dîsa partî û goran dê li gelek rê nexarê bo coda Yekgirtûyê. Eger bo coda Yekgirtûyê nebî tu di wê rênşinê jî de Yekgirtû ew karê yekirî di navbera her duka careka dî wa bigihî pêk. Mamosta zor berêz Samî Etroşî zor zor supas bu cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye. Memnûn im her weza bû min jî gelek cihê serferazî bû spas bo ew spas bo bînerê dîsa Badînan Sat û bi lêborîn ve her yekî bo çûnê xwe yê ten bo çûnê min in bila ji min qebîl bikin. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştîvî vê çendê em geştine dîmoheyka xeleka evrûkeya bernamê hewê rojane êvara Badînan. Hêvî dikem em şiyabin pîçek xizmeta heweyên barêz bikin. Heta muhîn û xelekeka dê vê bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xatira we.